Hevseroka giştiya dem Partiya Tulay hat moglere balkişan de ser biryara CHP ya tekildarî çûna İmraliye got em neçûna CHP wekekê masîv dibînin em hêjî li bendena goffikra xwe biguherînin. Partiya Wekevî Demokrasiya Gelan, Partiya Jinûva Avakirina Sosyalîst, Partiya Kedê û Platforma Demokrasiya Sosyalîst li navçeya Defranê Hatayê Panela Demokrasî, Aştî û Pêşaroja Herêma me li darxist. Di rûniştina ewil de, pêvajoya demokratîkbûna Tirkiyê, dînamîkên aştiyê yên herêmê û rewşa siyasiya li rojhilatê navîn hat nîqaşkirin. Hevseroka giştiya dem Partiyê, Tolay Hatîmoglerî di panelê de pêşkêşî kir û balkişan ser biryara komîsyona li meclisê ya Birêver Abdullah Öcalan re. Tolay Hatîmoglerî biryara CHP û Koma ya Niyolê rexne kir û got, me dixwest ku komîsyon bi piraniya dengan biryarê bide. Em çûna CHP wekekê masî dibînin, hêvî dikin vê fikara xwe biguherîne. Tolay Hatîmoglerî got ku divê pêvajo bi mutabeqeta civakî bidome û hapê de çû. Di serî de CHP em girîngî didin ku hemû muxalefet li ser masê be. Divê pêvajo weke amûra hilbijartinê neyê bikar anîn. Ev pêvajo ne meseleya itîfaqekî siyasî ye. Pêvajoyeke aştî û çareserê ya bi dewletê re ye. Muxatab dewlet e lê meqama pratîkê hikûmet e. Lewma hevdîtin li ser hikûmetê didomin. Tolay Hatîmoglerî îşaret bi fikarên gel kir û got, divê ev fikar veguherin pozisyoneke dirêj. Çareseriya demokratîk a Pirsgirêka Kurd, dêpêşiya têkoşîna sendîkayê ya kedê û bikaranîna mafên serekevek e. Îro dema mamosteyek jî daxwaza mafê xwe dike, terorîst jê re dibêjin. Weke Birêz Öcalan jî gotiye, divê ev alava terorê ji destê dewletê were derxistin. Ev pêvajoyeke dîrokî ye û divê hemû partî li ser maseyê bin. Di dawiyê de, Tolay Hatîmoglerî anî ziman ku ew bi ferqa dijberiya li aştiyê û mudaxeleyên derve ne. Dewlet, rêxistin û aktoyên siyasî yên vê pêvajoyê naxwazin hene. Dibe ku provokasyon jî çêbibin, lewma divê her kes li cem aştiyê cih bigire. Kendileriyle görüşmeler de gerçekleştirdik.